Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê heftê Adarê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên wê hefteyê bikin. Êrîşên artêşa Tirkiyê û çekdarên hîn grûpên ser bi Artêşa Azad ya Sûriyê wa bo ser herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê 56 yemîn roj de berdewan in û balafirên Tirkiyê derdorên bajarê Efrînê bombebaran kirin. Roja sêşemê jî hêzên Tirkiyê û çekdarên bi ser ve çend gund di devera Şêrawe, Bilbilê, Şî û Cindirêsê kontrol kiribûn. Medya ser YPG ve jî ragihand ku di şerê deverên navborî de 71 serbazên Tirk û çekdarên opozisyonê hatine kuştin. Çavkaniyeke taybet ji bajarê Efrînê da zanîn ku çarşemê heta saeta çar sibehê bi dema Efrînê balafirên cengî yên Tirkiyê çend cî derdorên Efrînê bombebaran dikirin. Hêzên YPG ragihandin ku di şer û pêvçûnên eniyên Cindirês, Şî, Mabeta, Bilbilê û Reço de 25 serbazên Tirk û 46 çekdarên bi ser ve hatine kuştin. Rewangehê Sûrî ya Mafên Mirovan li Sûriyê ragihand ji encama bombebarana tund ya balafirên Tirkiyê ser navenda bajarê Efrînê teyama 24 demjimaran de nêzîkî 30,000 kes ji Efrînê derketine. Hevseroka Encûmana Tenduristî ya Efrînê Encêla Reşoş Kurdistan 24 ragihand bi sedema bombebarana artêşa Tirkiyê nexweşxaneyên bajarê Efrînê ji bo cê aramtir tevî kelûpelan tên veguhastin. Ji roja 20 çileya borî ve artêşa Tirkiyê bi alîkariya hîn grûpên çekdar yên girêdayî wê operasyoneke berfireh bo ser herêma Efrînê daye destpêkirin û navê operasyonê Çiqla Zeytûnê lê kiriye. Herêma Efrînê ji 367 gundan û bajarokên Bilbil, Şera, Raco, Şî, Mabet, Cindirês, Meydankê û Şêrawe û navenda bajarê Efrînê pêk tê. Destpêka hefteya borî Serokerkaniya Tirkiyê ragihand navenda bajarê Efrînê hate dorpêçkirin. YPG jî dibêje krîzeke mirovî li Efrînê rû daye. 13 Adarê Fermandariya Tirkiyê derbarê operasyona Efrînê de daxuyaniyek nivîskî belav kir û da zanîn deverên krîtîk û girîng yên Efrînê hatine kontrolkirin û ji 12 Adarê ve navenda bajarê Efrînê hatiye dorpêçkirin. Ev yek demekê de bû 12 Adarê peyvdarê YPG li Efrînê Brûsk Hesekê ji Kurdistan 24 ragihand artêşa Tirkiyê û çekdarên ser bi wê ve ji aliyê eniya navçeyê Şerava ev bi 2 kîlometr nêzîkî bajarê Efrînê bûne û wan xwe ji şerê kolanan re amade kirine. Brûsk Hesekê amaje bi vê jî kir dora 1 milyon welatî niha li bajarê Efrînê dimînin û krîzeke mirovî li vî bajarî çêbûye bi taybet piştî ku artêşa Tirkiyê ava ew xwarinê hêlên pêwendî pêwîstiyên bijîşkî û sotemeniyê li ser bajêr biriye. Gor Encûmana Tenduristî ya Efrînê jî ji destpêka êrîşa artêşa Tirkiyê ve zêdetir ji 230 welatiyên sivîl şehîd bûne û zêdetir ji 668 sivîlên din jî birîndar bûne. Berdevkê Serokkomariya Tirkiyê Îbrahîm Kalin ragihand, Tirkiye piştî kontrolkirina Efrînê wê herêmê radestê hikûmeta Sûriyê nake. Îbrahîm Kalin pêşemê daxuyaniyekê rojnamevaniyê de ragihand, hêzên Tirkiyê çerçoveya operasyona Çiqla Zeytûnê de heftê selefê herêma Efrînê kontrol kirine û diyar kir, ku demeke nêzîk de ev dê navenda bajarê Efrînê jî kontrol bikin. Kalin derbarê Menbîcê de jî got ku Tirkiye û Amerîka ser rewşa Menbîcê li hev kirine û got, Li gorî peymana Washington û Enqerê dê Menbîc bibe devereke aram û li sînorê Menbîcê herêmeke hevle were avakirin. Kalin daxuya kirin PKK û YPG dixwestin ku Efrînê bikin qendîleke din lê bi operasyona Çiqla Zeytûnê ev yek hat betalkirin. Derbarê rewşa Xûteya Rojhilat de jî Kalin diyar kir, îstixbarata Tirkiyê bi hikûmeta Sûriyê re derbarê derxistina çekdarên Eniya El Nusrayê ji vê herêmê dixebite. Peyvdarê fermî yê Yekînayên Parastina Gel Nûrî Mehmûd radigihîne, Tirkiye Efrînê wek derî dagirkariya xwe dibîne, dê li Kobanê û Qamişlo nesekine. Peyvdarê fermî yê YPG Nûrî Mehmûd ragihand, Efrînê şerekî gelekî dijwar ji bo yekparaya Sûriyê tê kirin. Gelê Efrînê û hêzên YPG berxwedaneke pir mezin li hember artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên li ser wê ve tê kirin. Derbarê gund û navçeyên ku ji aliyê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ve hatine kontrolkirin Mehmûd got, Hêzên YPG li hemû van navçeyên şerekî dijwar dikin û ziyanên mezin digihînin artêşa Tirkiyê û hevkarê wê ve. Peyvdarê YPG tekez kir jî ti cîkê ewle ji êrîşkaran li Efrînê nîne, cihên ku ketine jî ti sivîl lê nemane û hemû welatiyên sivîl berê xwe dane navenda bajarê Efrînê ku niha nêzîkî 1 milyon sivîl di bajarê Efrînê de ne. Ser amarên şerê li Efrînê Nûr Mehmûd eşkere kir, heta niha zêdetirî ji 1200 leşkerên Tirk û çekdarên wê hatine kuştin. Her wiha heta niha jî 280 şervanên YPG û YPJ jî hatine kuştin. Ser hatina beşek hêzên HSD ji eniyên şerê Dêrezorê ji bo Efrînê Nûrî Mehmûd da zanîn, hêzên ku bi xwe ji navçeyên Efrînê û Îdlîbê hatibû Dêrezorê şerê DAIŞê dikirin berê xwe dan warê xwe da ku wê biparêzin. Yekînayên Parastina Gel red kir ku hêzên wan ji Efrînê vekişe li hember rawestandina êrîşa artêşa Tirkiyê û mîlîşyayên Sûriyê li Efrînê. Fermandarê fermî yê YPG'ê Nûrî Mehmûd ragihand, ev xelkê navçeyê xwe ne û xaka xwe diparêzin û ji Efrînê dernakevin ta çekdarên DAIŞ'ê û Qaîdê yên terorîst derbazî wê bajarê bibin. Derbarê pêşniyaza Partiya Demokrat ya Pêşverû ya Kurd li Sûriyê de Nûrî Mehmûd got, Ev partî di saya YPG'ê de dijî û ne zelal e li ser çi binemayê ev pêşniyaz kiriye û sengerê wê çend e, ma karîna wê heye navbînkariyê di navbera YPG û artêşa Tirkiyeyê de bike. Endamê Polîtbîroya Partiyê Pêşverû Ehmed Silêman ragiyandibû ku niha rewşa Efrînê gelekî metirsîdar e û jiyana zêdetir ji yek mîlyon kesî di metirsiyê de ye û demekê da ku tu nîşaneke çareserkirinê ser astê navdewletî û herêmî nayê dîtin. Di wan rojan de gotin li ser guhertina demografîk li herêma Efrînê zêde bûye. Hikûmeta Tirkiyeyê ragihandiye ku ev kar li ser vê yekê dike ku dê beşekî ji koçberên nav Tirkiyeyê li navçeyên Efrînê bi cî bike. Medya ser opozisyona Sûriyê jî ragihandiye ku di rojên bê de penaberên Sûrî yên Tirkmen û Ereb dê li navçeyên Efrînê bêne bicîkirin. Hinek medyan ser opozisyona Sûriyê ragihandine ku Tirkiye kar ser vê yekê dike ku penaberên Sûrî li bajarok û gundên Efrînê bi cî bike. Her li gorî van medyan jî dibe ku di rojên bê de hejmarek ji penaberên nêzîkî sînorê Efrînê ji kampa Etmê, gundên derdora Cindirêsê li nav malên xelkên Efrînê bêne bicîkirin. Berê jî Serokwezîrê Tirkiyê Binalî Yildirim ragihandibû ku 350,000 koçberên Efrînê li nav Tirkiyê hene. Êdî piştî kontrolkirina Efrînê ev koçber dê wegerin cî û warên xwe. Temen demê de çavkaniyên xwe cî ji Efrînê tekez dike ku xelk ji Efrînê koçberî nav Tirkiyê nebûne ji ber ku herêma Efrînê aram bû û nêzîkî 300,000 koçberên Sûriyê xwe li vê herêmê girtibûn. Komîteyê Mafê Mirovan li Efrînê daxîniyek derbarê bicîkirina Ereban gundê Kurdan li vê herêma Rojavayê Kurdistanê belav kir. Daxîniyê de tê gotin hinek zanyarî hene ku amaje bi vê yekê dikin hêzên Tirkiyê û grûpên çekdar yên ser vî welatî ve Erebên koçber yên kampa Etmê li gundê Kurdan yê li herêma Efrînê ku ji ber êrîşan koçber bûne bi cî dikin. Komîteyê Mafê Mirovan li Efrînê bi cîkirina Ereban li gundê Kurdan li Efrînê hewleke ji bo guhertina demografiya vê herêmê û tekez dike projeyeke nû ya kembera Erebî ye ku bi vê carê herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê tê pêkanîn. Her wiha di beşeke din ya vê daxuyaniyê de tê gotin ku Komîteya Mafê Mirovan li Efrînê wan hewlên ji bo guhertina demografiya Efrînê protesto dike û dixwaze ji rêxistin û komîteyên navdewletî yên mafê mirovan û NATO û Neteweyên Yekgirtî dike ku demildest bikevin nava tevgerê ku wê dagirkarî û guhertina demografîk rawestînin. Parlamentoya Ewropayê pêşnûmeya derbarê Sûriyeyê ku banga ji Efrînê derkeve piraniya dengan hat qebûlkirin. Pêşnûmeya hevpar ya ji aliyê komên kesk, lîberal, muhafezekarî, demokratîk sosyalîst û demokratîk xrîstiyanan ve ya derbarê Sûriyeyê de ku amade kiribûn pêşemê li Strasbourgê piraniya dengan hat qebûlkirin. Di metna ku bi 372 dengan hat qebûlkirin de rexneyên tund operasyona Tirkiyê ya li Efrînê hat kirin. Parlamentoya Ewropayê ji operasyona li dijî Efrînê ku di bin kontrola Kurdan de ye ya Tirkiyê gelek dilgiran e. Pêşnûmayê de hat xwestin ku Tirkiye leşkerên xwe ji Efrînê bikişîne û rola erênî ji bo çareseriya li Sûriyê bilîze. Koma Civakên Kurdistanê, KCK, radigihîne her pênc welatên ku endamên daîmî yên Neteweyên Yekgirtî ne tawanbarê şerê Efrînê ne. KCK derbarê operasyona Tirkiyeyê li dijî Efrînê de daxuyaniyek belav kir û da zanîn, duyam mezintirîn artêşa NATOyê êrîşî Efrînê dike û Efrîn tunekirinê rûbirû maye. Daxuyaniyê KCK'ê de tê gotin Rûsya ku dibêje li dijî DAIŞ'ê û El Nusrayê ye, bazareke gemarî destûra wê êrîşê da û ezmanê Sûriyê li pêş Tirkiyeyê vekir û bi vê yekê jî bû şirîkê wê dagirkarî û qirkirinê. Her wiha tê dihat gotin Amerîka ku hevparê herî mezin yê koalîsyona li dijî DAIŞ'ê û El Nusrayê ye diyar kir ku qirkirin û dagirkirina Efrînê ku di şerê dijî DAIŞ'ê û El Nusrayê de berdêlên giran da wan eleqeder nake û bi vê yekê jî bû şirîkê wê dagirkarî û qirkirinê. Her wiha tê dihat gotin Amerîka ku hevparê herî mezin yê koalîsyona li dijî DAIŞ'ê û El Nusrayê ye, diyar kir ku qirkirin û dagirkirina Efrînê ku di şerê dijî DAIŞ'ê û El Nusrayê de berdêlên giran da wan eleqeder nake û bi vî rengî êrîşa Tirkiyê normal û rewa dît. KCK'ê bang li Kurdan jî kir û got, Divê hemû kes biçin ber deriyên konsulxanayên Amerîka û Rûsyê xwenîşandanan bikin û heta êrîşê Tirkiyê bi dawî neyên divê çalakî û xwenîşandanan berdewam bikin. Endamê Desteya Cîbicîkar ya Tevdamê Aldar Xelîl radigihîne, Vekişandina YPG'ê ji Efrînê ti tiştekî ji plana Tirkiyeyê naguherîne, ji bilî berxwedanê jî ti rê li pêşiya wan nîne. Endamê Desteya Cîbicîkar ya Tevdemê Eldar Xelîl ragihand, Armanca êrîşa artêşa Tirkiyeyê û mîlîsyayên pê re hevalbend li ser Efrînê ev e dixwaze Kurdan tune bike û miletê Kurd ji herêmê derxe û pêkhatayên din di vir de bi cî bike û nakokiyan bixe di navbera Kurd û pêkhatayên din de. Seregera vekişandina hêzên YPG'ê ji Efrînê Aldar Xelîl got, Tirkiye plan daniye ku bikeve Efrînê, Îdlîbê, Helebê û di pişt re bigihîjin Minbîc û herêma Cizîrê û di pişt re Mûsil û Kerkûkê. Lema vekişandina YPG'ê ji Efrînê tu tiştekî ji plana Tirkiyeyê naguhêre. Ji bilî berxwedanê jî tu rê li pêşiya wan nîne. Ser helwesta navdewletî û hevpeymaniya HSD bi Amerîka û Rûsyayê de Aldar Xelîl got, Hevpeymaniya wan tenê di warê şerê dijî DAIŞ'ê de bû, lê dawiyê jî Amerîka û Rûsye gor berjewendiyê xwe tev digerin. Hevserokê Keçikê Cemîl Bayik ji ajanseke nêzîkî PKK'ê re axivî û got, YPG dixwaze li gel hikûmeta Sûriyê li hev bike û hêzên leşkerî yên hikûmeta Sûriyê derbazî Efrînê bibin. Hemberî vê yekê jî dixwest xelkê Efrînê xwe bi xwe birêve bibe. Lê hikûmeta Sûriyê daxwaza YPG'ê red kiriye. Hikûmeta Sûriyê hewl daye hemû gelên Efrînê re dest bigire. Ev hewla hikûmetê jî ji aliyê YPG'ê ve hatiye redkirin. Ji ber vê yekê her du alî negihîştine tu rêkeftinekê û leşkerên hikûmetê jî derbazî Efrînê nebûne. Destpêkirina êrîşa artêşa Tirkiyê, Rêveberiya Xweser ya Efrînê û fermanbarên YPG'ê bang hikûmeta Sûriyê kir ku derbazî Efrînê bibe û bi erkê xwe yê parastina sînor li ber êrîşa artêşa Tirkiyê rabe. Lê piştî mehekê û di bîstê Sibatê sê karvan ji hêzên Şeybî yên ser bi artêşa Sûriyê derbazî Efrînê bûn û fermandarên YPG'ê da zanîn ku ev eniyên ji cêl Efrînê belav bûn. Lê derbazbûna vê hêza Şeybî ji aliyê Tirkiyeyê ve bû cihê nerazîbûnê û hat gotin ku piraniya çekdarên vê hêzê di êrîşên artêşa Tirkiyê hatin kuştin. Amerîka ji bo pêwendiyê xwe li gel Tirkiyê xweş bike, fişaran li YPG'ê dike ku şervanên xwe ji Minbîc bikişîne. Li gor raporekê rojnameya Washington Post ya Amerîkî, berpirsên Amerîkî û Tirkî ji wê rojnameyê re dane xuya kirin ku her du alî dest bi gotinan kirine ku pêwendiyên Enqere û Washingtonê xweş bikin û yekem pêngav ji bo normalkirina wan pêwendiyan ev e ku Amerîka zorê bide YPG'ê da ku şervanên xwe ji Minbîc bikişîne ku ev yek xaleke serekî bû di nakokiyên navber Amerîka û Tirkiyeyê de. Herwiha rojnameyê eşkere kir ku di çend rojên hatî de du komîteyên taybet yên Amerîka û Tirkiyê wê li Washingtonê bicivin û behsa kişandina YPG'ê ji Minbîc bikin. Berpirsê Desteyê Rêveberî ya Polîtbîroyê YNK'ê ragihand ku ji Tirkiyeyê re û hêzên Rojavayê Kurdistanê re baş e ku sîstemeke federalî hebe û ev yek ji bo Sûriyê û dewletên mezin re jî baş e ku bixwazin aramî li navçeyê cî be. Mele Bextiyar di kongreyeke rojnamevanî de li bajarê Silêmaniyê li gel hevserokê PYD'ê Şahoz Hesen tekez kir ku pêwîst e çareseriyeke siyasî ji bo Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bê dîtin ku dê de ezmûna demokratî ya Rojavayê Kurdistanê û sînor û aramiya welatê bên parastin. Herwiha Mele Bextiyar diyar kir ku pêwîst e Rûsya û hemû welatên din kar bikin ku PYD'ê weke nûnera rewa ya Rojavayê Kurdistanê beşdarî danûstandinên Cenêva û Astanê de bike. Ji alî xwe ve hevserokê PYD'ê Şahoz Hesen ragihand ku YNK weke hêzeke serekî li Herêma Kurdistanê heya karî bû alîkarî ji Efrînê re pêşkêş kir û got, Niha berxwedan Efrînê berdewam e lê gef ser Minbîc û navçeyên din jî hene. Şahoz Hesen diyar kir ku piştî biryara navdewletî ya agirbestê li seranserê Sûriyê derket, Tirkiyê êrîşa xwe tundtir kir û wê yekê daxuya kirin ku rêkeftinek di astekê bilind di nav Tirkiye û Rûsyayê de ye û wê yekê hişt ku biryara agirbestê cihê xwe negire. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres ragihand, tundîtiyên li Efrînê binpêkirina agirbestê ye. Guterres ser va derbarê rewşa Xûteyê Rojhilat jî got, şer û dorpêçên li ser Xûteyê Rojhilat berdewan in. Encûmena Asayîşa Navdewletî ya ser Neteweyên Yekgirtî di şemê donzdeh Adarê derbarê rewşa herî dawî ya li Sûriyê û berdewambûna tundîtiyên wî welatî civînek saz kir. Di vê civîna Encûmena Asayîşa Navdewletî de Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres derbarê rewşa Efrînê û êrişên Tirkiyê bo ser vê herêma Rojavayê Kurdistanê de axivî. Antonio Guterres ragihand, tundîtiyên Efrînê binpêkirina agirbesta li Sûriyê û tekez kir, pêwîst e biryara 2401 ya Encûmena Asayîşa Navdewletî were cîbicîkirin ku hemû aliyan pabendî rêzgirtin û cîbicîkirina agirbestê dike. Guterres herwiha diyar kir ku van alîkariyên mirovî gihandine Efrînê. Rûsya daxwaz ji hikûmeta Sûriyê kir ku nêzîkî Efrînê nebe û hêzên xwe li gundê Helebê tenê belav bike û Efrînê ji artêşa Tirkiyê û grûpên opozisyona Sûriyê re bihêle. Li gor rojnama El Şerq El Evset çapa Londonî, berî du rojan di serdaneke serokatiya leşkerî ya Rûsî ku nehatiye ragihandin, Serokê Rûsî Vladîmîr Pûtîn nameyek ji Serokê Sûrî Beşer Esed re birê kiriye û tê de xalên belavbûna hêzên Sûrî li bakurê Helebê diyar kiriye. Li gor wê nameyê Pûtîn daxwaz kiriye hêzên Sûrî li deh xalan bakurê Helebê nêzîkî Ezaz, Til Rifat, Nubil û Zeyra li gel heft xalên ku berî hene belav bike û ji bajarê Efrînê bi dûr bikeve. Herwiha Pûtîn daxwaz kiriye jî pêşeroja bajarê Efrînê ji rêkeftinên Rûsî, Tirkî û Îranî bihêle ku berê van her sê welatan li hev kirine ku Efrîn ji artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê re be. Ev çend roj in ku li çend bajarên Ewropayê xwepêşandanên nerazîbûnê li dijî operasyona Tirkiyeyê têne kirin û tê de daxwaz civaka navdewletî tê kirin ku êrîş li ser Efrînê ware rawestandin. Paytextên her du welatên Fransa û Brîtanya li li bajarê Düsseldorf ya Almanyayê xwepêşandan dijî êrîşên Tirkiye û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê bo ser Efrînê birêva çûn. Londonê ya paytexta Brîtanyayê xwepêşandanên hêleke trênan dest pê kir û xelkê tê de dilgiraniya xwe derbarê rewşa Efrînê de nîşan dan. Xwepêşandaran piştî ku derbazî stasyoneke metroyê bûn, xwe avêtin ser riya hesinî ya trênan û riya hatin çûna trênan daxistin. Ji bo bidawîanîna xwepêşandanê polîsê Londonê hejmareke zêde ji hêzên xwe ber vê stasyonê şand. Li Parîsê jî bi sedan kes daketin kolanan û sloganan dijî hikûmeta Tirkiyê avêtin. Herwiha hejmarek ji Kurdistaniyên bajarê Düsseldorf ya Almanyayê jî ji bo şermezarkirina operasyona li ser Efrînê pêşiya firokexanaya wî bajarî kom bûn û sloganan ji bo piştgirîgirtina Efrînê gotin. Ji çend rojan ve hejmarek çalakvanên Kurd konekî grevê li pêş Parlamentoya Holandê vedane û ketina greva birçîbûnê da ku piştevaniya xwe ji bo Efrînê nîşan bidin û bala raya giştî ya cîhanê bikişînin ser rewşa Efrînê. Baylozê Amerîkayê yê Holandayê û Sekretarê Partiyeke Holandî serdana konê greva piştevaniya Efrînê ya li pêş Parlamentoya Holandayê kirin. Xwepêşandaran xwestin ku bi riya vê çalakiyê bala her kesî bikişînin ser bajarê Efrînê. Bayloza Amerîka li Neteweyên Yekbûyî Nikki Haley di şemê Civata Ewlekarî ya Neteweyên Yekbûyî hişyar kir ku pêngavan li Sûriyê bavêje. Ger Civata Ewlekarî di avêtina gavan de serketî nebe, Washington amade ye ger pêdivî be kiryaran bike wek çawa ku wan sala borî ji ber karanîna çekên kîmya li bingeheke ezmanî ya hikûmeta Sûriyê xistibû. Hişyarî Haley di wê demê de tê ku Amerîka ji Civata Ewlekarî xwestibû ku agirbest li Sûriyê demildest pêk were. Baylozê Niyeta Pak ya Neteweyên Yekgirtî Keça Êzdî Nadiya Murad ji bo rewşa Efrînê bangewaziyek belav kir û xwest sazûmanên navneteweyî ji bo çareseriya pirsgirêkê bikevin tevgerê. Nadiya Murad destnîşan kir ku di encama operasyona Efrînê de heta niha 200 sivîlan zêdetir canê xwe ji dest daye, sê ji wan jî Kurdên Êzdî ne. Bal kişand ser wêrankirina şûnwarên dîrokî, navendên olî, talankirina mal û milkên xelkê deverê. Bangewaziya xwe de Nadiya Murad anî ziman ku pêwîstiyek mezin ji xizmetên tenduristiyê hene. Banga xwe digihînim Neteweyên Yekgirtî, Yekitiya Ewropa û hemû aliyan rêzê li mafên sivîlan bigirin ji bo agirbestê tev bigerin. Ew ê bangî platformên mafê mirovan jî kir destê alîkarî û dermanan bigihînin deverê. Eyaleta Baden-Württembergê ya Almanyayê li hemberî mizgefteke Tirkan êrîşek hatibû pêkanîn. Hêzên ewlehî di lêpirsîna xwe ya derbarê êrîşê de ser komên Kurdan sekinin. Dozger û rayedarên ku lêpirsîna dozê dimeşînin daxilî xwe de parast ku li Almanyayê ser malperê nêzîkî PKK'ê daxilî û vîdyon derbarê êrîşê de hatine veşandin û hat gotin ku hêzên ewlehî jî di vê çarçovayê de li ser komeke bi navê Ciwanên Kurd yên Pêrs disekinin. Di nûçeyê de Hat ragihandin ku di vê dema dawî de êrîşên dijî mizgeft û saziyên Tirkan zêde bûne. Dawiya vê hefteya borî de Berlînê Mizgefta Koça Sînan, bajarê Mesçêdê, Komeleyên Dostanî ya Tirk Almanan û li bajarê Îtzehoyê jî mizgefteke din rastî êrîşê hatibûn. Her wisa avaya û li kuçeyên Tirkan jî rastî êrîşên kokteyla Molotov hatibû. Duh bi amedebûna nûner û konsulên welatan û şandeke hikûmeta Herêma Kurdistanê û şandeke hikûmeta Iraqê çalakiyên siyamîn salvegera kîmyabarankirina Helebceyê birêva diçûn. Gor konsul û nûnerên beşek ji welatên yên li Herêma Kurdistanê bîranîna kîmyabarankirina Helebceyê giring e çimku divê rê li vê yekê were girtin ku careke din karaseteke vî awayî çêbibe. Meresîma fermî ya bîranînê dê li Helebcê û Monumenta Şehîdan be û konsul û nûnerên welatên biyanî jî tê de beşdar bûn. Herwiha şandeke hikûmeta Iraqê jî çû Helebceyê. Roja şanzdeh Adar 1988 saeta yanzdeh berî nîvro de firokeyên artêşa Iraqê di serdema rejîma Baas de bajarê Helebcê li başûrê Kurdistanê bi. çekên kîmyê bombebaran kirin ku di encamê de 5000 kesên sivîl piranî jin û zarok cî de şehîd bûn û zêdetirî 10,000 kes jî birîndar bûn. Pişt re 104 birîndarên kîmyabarankirina Helebceyê heta niha canê xwe jî dest dane. Heta niha jî 114 zarokên Helebceyê ji roja bombebarana vî bajarî ve vindane û çarenûsa wan nayê zanîn. Her wiha 72 malbet hêj li benda vegera zarokên xwe yên windayî ne. Firokexaneyê Kurdistanê fermî ji bo geştên ezmanî yên navdewletî hatin vekirin û qedexeya li ser wan hat rakirin. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ragihand ku piştî derxistina biryara rakirina dorbêça li ser balafirxaneyê li bendê ne ku hikûmeta Iraqê mûçeyên beşek ji fermanbaran bişîne. Her wiha naveroka peywendiyan telefonî ya li gel Ebadî jî eşkere kir. Piştî derxistina biryara rakirina dorbêça li ser balafirxaneyên Kurdistanê ji aliyê Heyder Ebadî ve û vegerandina yasaya budceyê bo Parlamentoya Iraqê ji aliyê Fuad Mesûm ve, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Sêşemê 13 Adarê li Hewlêrê civîneke çapemeniyê pêk anî. Serokwezîr Nêçîrvan Barzanî diyar kir ku şeva biharî pêwendiyeke telefonî li gel Ebadî encam daye û tê de Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî tekezî li vekirina balafirxanayan û şandina mûçeyên beşek ji fermanbaran kiriye. Ev duyem pêwendiya telefonî ye ku Nêçîrvan Barzanî û Heydar Ebadî di nav hefteyekê de encam dan. Serokwezîr Barzanî spasiya biryarên Ebadî kir û got, Em pêşwazî li pêngava Ebadî dikin û spas dikin. Biryara vekirina balafirxanayên Kurdistanê pêngaveke giring e. Çareseriya pirsgirêkan ji pêngava yekem dest pê dike û li gor min çareserkirina van du pirsgirêkan pêngavên giring in û cihê destxweşî û spasiyê ne. Şandeke hikûmeta Iraqê bi serpêşiya Serokê Banka Navendî ya Iraqê Elî Elaq êvariya Yekşemê gihîşte Hewlêrê. Serokê Banka Navendî ya Iraqê Elî Elaq derbarê serdana wê şandê de got, Serdana van bo Hewlêrê ji bo rêxistina karûbarên wan e yê navbera Hewlêr û Bexdayê de. Her wiha Wezîrê Darayî û Aborî yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêbaz Hemlan jî eşkere kir, ev dê li gel şanda Hikûmeta Iraqê derbarê mijarên bac û gumrikê de gotûbêj kirin. Encûmena Parêzgeha Misilê biryareke hişyarî da hemû hêzên çekdar yên Şengalê û ji bo derketina wan Şengalê û valakirina bingeh û baregehên hikûmetê deh roj milet da wan. Serokê Encûmena Parêzgeha Misilê amaje bi yekê jî kir, biryara derxistina hêzên çekdar Şengalê û diyarkirina dem ji derketina wan re di civîna roja çarşema biharê heftê Adarê de hatiye dan ku di hemen civînê de Qaymeqamê Şengalê û Serokê Encûmena Navçeyê Şengalê jî tê de amade bûn. Serokê Encûmena Parêzgehê Misilê diyar kir, wan di vê civîna xwe de daxwaz kir ku hêzên cûr bi cûr Şengalê derkevin da ku xelkê sivîl û rûniştvanên Şengalê bikarin vegerin ser mal û warê xwe. Serokkomarê Tirkiyê û Wezîrê Derve yê wî welatî çend rojên biharî de ragiyandine ku piştî operasyona Efrînê hêzên Tirkiyê dê bi hêzên Iraqê re operasyoneke hevbeş li dijî çekdarên pkk yên Iraqê pêk bînin. Heyama çar salên biharî de sê caran hêza desthilatdar li Şengalê hatiye guhertin. Cara yekem piştî êrîşa DAIŞ'ê û kontrolkirina navçeyê ji aliyê çekdarên vê rêxistinê ve bû. Cara duyem piştî vegera hêzên pêşmerge û kontrolkirina wê ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bû û cara herî dawî jî piştî bûyarên şanzdeh Cotmehê 2017 bû ku 18 şehîbî û hêzên artêşa Iraqê êrîşî Kerkûkê û navçeyên Kurdistanê yên li derveyî îdareya Herêma Kurdistanê kirin û di van êrîşan de Şengal jî kete bin kontrola wan. Cayê Agiriyê li Bakurê Kurdistanê di navbera gerîlayên pkk û hêzên Tirkiyeyê de şer derket û di encamê de ofîserekî artêşa Tirkiyê hat kuştin. Li gorî agahiyan hêzên Tirkiyê li quntara Cayê Agiriyê operasyoneke dijî gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê dabûne destpêkê ku di navbera her du aliyan de şer derket. Der barê wî şerî û encamên wê de pkk û medya nêzîkî wê ti zanyarî belav nekirine. Cayê Agirî li parêzgehê Agirî ya Bakurê Kurdistanê û li ser sînorê her sê dewletên Tirkiyê, Îran û Ermenistanê dikeve û yek ji wan ciyan e ku gelek caran şer û pêvçûn li vê derê di navbera hêzên pkk û Tirkiyeyê de derdikevin. Li navçeyê Dêrîka Mêrdînê Partiya Demokratîk ya Gelan plan dikir ku pîrozbayên Newrozê li dar bixe lê qeymeqamtiya navçeyê destûra pîrozbayan neda. Şaredarî wê pîrozbayan li dar bixe hewce ya diduyan nake hat gotin. Gor nûçeya Ajansa Mezopotamyê rêxistina navçeyê Dêrîkî ya HDP'ê ji bo pîrozbayên roja 18 Adarê nivîsa destûrxwastinê ji qaymeqamê re şand. Lê di nivîsa ku 13 Adarê ji alî qaymeqamtiyê ve ji HDP'ê re hat şandin, şaredariyê wê pîrozbayan li dar bixe hewce ya diduyan nake hat gotin. Her wiha beriya Newrozê qedexeyê di pîrozbayên navçeyê Dêrîkî yên sala 2018 li Tirkiyê bû qedexeya ewil. Deng û behsên cîhanê. Çavkaniyekî ji Koşka Spî Sêşemê 13 Adarê 2018 ragihand, Donald Trump Wezîrê Derve yê Amerîkayê Rex Tillerson ji kar dûr xist. Trump şûna Tillerson Serokê Saziya Îstixbarata Navendî ya Amerîkayê Mike Pompeo weke Wezîrê Derve yê nû yê wî welatî destnîşan kiriye. Herwiha Trump li cihê Mike Pompeo jî cîgira wî Gina Haspel weke seroka nû ya Serokê Saziya Îstixbarata Navendî ya Amerîkayê diyar kiriye. Trump di vê peyama xwe ya Twitterê de spasiya Rex Tillerson kiriye ku ji destpêka kabîneyê Trump de posta Wezîrê Derve yê Amerîkayê wergirtibû. Serokê Amerîkayê va derbarê destnîşankirina Gina Haspel weke seroka Saziya Îstixbarata Navendî ya Amerîkayê de jî got ku ev yekemîn jineka wê postê li Amerîkayê werdigire. Hikûmeta Îngilîstanê tometeka sixûrî dualî yê Rûsyê û Îngilîstanê Sergey Skripal û keça wî Yulia bûne êrîşa gaza şer ji aliyê Rûsyayê ve 23 dîplomatên Rûsyê ji Îngilîstanê dersînor dike. Serekwezîrê Îngilîstanê Theresa May di xaftina xwe ya Parlamentoya Brîtanyayê de Moskow ji êrîşa gaza jehrewî beramberî Skripal sûcdar kir û got ku berpirsyariya wî karê êrîşkar dewleta Rûsya bi xwe ye. Rûsya ji aliyê xwe ve ragihandibû ku dê bersîva her kiryarek ji alî Îngilîstanê ve bide, her wiha red dike ku destê wê di jehrkirina Skripal de hebe. Ajansê Rûsyê yê berê Sergey Skripal dema ku Dezgeya Evlagirî ya Rûsyayê kar kirî, hemin demê sixûrê ji mê 16 ku Dezgeya Evlagirî ya ji bo karên derve kiribû. Piştî girtina wî û sûcdarkirina wî ya bi 13 salan, hevle guhertina sixûran ji girtîgeha Rûsya hatibû berdan û Brîtanyayê bi cî bûbû. Skripal hefteya borî bi keça xwe Yulia re xwaringehek li bajarê Salisbury bi navê Zîzî de xwarin xwaribû û du demjimêran piştî wê bandora gaza jehrî li ser vî encama xwe dabû û bi egera wê yekê jî jiyana xwe ji dest dabû. Brîtanya yekser tomet Rûsyê kir û Moskow bi êrîş li ser erda Brîtanyê sûcdar kir. Her wiha hat ragihandin ku eger Rûsya bersîva van tometan nede dê encamên vê kiryarê hebin. Brîtanyê diyar kir ku çendin kiryaran dê li hemberî Rûsya li dar bixe. Dervî dersînorkirina dîplomatan herwiha cemidandina pêwendiyên dualî, ne beşdariya di Kuba Cîhanî de, cemidandina daravên Rûsya li Îngilîstanê û rawestandina xebatên ragihandin yên Rûsya li ser erda Brîtanyê. Ji alî xwe ve Rûsya ragihand ku li hember her kiryara Îngilîstanê ew jî li hember dê bersîvê bidin. Berdevka Wezareta Derve ya Rûsyê Maria Zakharovayê got ku demeke nêz de li ser asta wezaretê bersîva Serekwezîrê Brîtanyê Theresa May li ser Rûsyê were dayîn. Zakharova got ku Wezareta Derve ya Rûsyê dê demeke nêz de daxuyaniyeke nivîskî bersîva Theresa May bide. Gorî Sky Newsê baylozê Rûsyê li Brîtanyê Alexander Yakovenko bi zavên Londonê wek provokasyonên cidî bi nav kirin. Yakovenko hişyarî da ku dê bi heman awayî bersîva Brîtanyê bidin û wiha got, Tiştê ku îro hikûmeta Brîtanyê kiriye bi tevayî nayê qebûlkirin, em van wek provokasyon dinirxînin. Guhdarên hêja eva bû veşana deng û behsûnertiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diaspora herwiha nûçeyê navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê navnîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turk ye. Hetanî yekşema tê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.